Niha banga agirbestê bangek baş e. Agirbest bê çareserî wê demek din dîsa rêvekê ji bo ku car din şer çêbibe. Bi agirbestê re hewldanê diyalogê û hewldanên çareserkirinê pirsgirêkan hebe wê rastir bibe. Û em pêran e rast e bangek di cî de ye yanî êdî şerên ku tên kirin Tebeqa ozon êdî xirab kiriye, xweza xirab kiriye, hundu mirov xirab kiriye, hişmendiya însanan xirab kiriye, ruhê wî xirab kiriye. Ji bo pêwîst e ku di vî warî de agirbestek çêbibe ku dinya xweza jî hinek nefes bigire, mirovahî jî nefes bigire, li xwe vegere bizanibe kî di ku de şaştî kiriye. Ev dinyaya ku ber bi hilweşandinê aniye çawa carek din vegerîne jiyanê. Di vî warî de pêwîstî bi gavek wisa heye û em bi temamî pêran e. Ji xwe Hêza Sûriya Demokratîk jî gavek wisa avêt li ser esasî banga Netewê Yekbûyî û got ku em jî amade ne û rawestand. Li beramber wê dewleta Tirkiye heta niha êrîşên xwe dewam dike. Van komên bêkontrol bi rastî jî bêkontrol ser wan çênabe. Tê xwestin ku li çarenûsa wan jî belî bibe. Yani heya kîjan demê ev hêz, ev grûp wê ji berpirsyariyê birevin û wê dinya jî her tim bêjin grûpên bêkontrol in. Çênabe wisa yanî tê xwestin ku êdî çarenûsa wan jî belî bibe û kesên ku nayên kontrolkirin bi rastî jî li beramber wan helwesteke cidî were deynandin ji ber ku ew êdî rewşa giştî Sûrî xirab dikin, tevlîhev dikin û nayên çareseriyê. Ew ne ê çareseriyê ne. Yani çareseriyek siyasî çê bibê jî ew na nayên çareseriyê. Ev nayê wateya ku dewleta Tirkiye dagirker ji hemî pîvanên navnetewî, ji hemî biryarên navnetewî direvê û wek dewletekî tenê ser bi xwe gorî berjewendiyê xwe çi dixwazê dikê. Yani ev xuya ye li berçav e dewleta Tirkiye her tim ji pîvanên navdewletî û peymanên navdewletî reviyaye û guh nedaye. Ji bo wê jî ez dibêjim yani zexteke zêdetir li ser dewleta Tirkiye werê dayîn û di vî warî de daha zêdetir mecbûr bikin ku li gor pîvanên navdewletî û bangên navdewletiyê ku çêdibin li gor wê bimeşin. Ev zexta ku ser Tirka bike kî ye? Netewê Yekbûyî civata navdewletî ye ê ku dewleta Tirkiyê dostê xwe stratejî dibîne. Ser wiya rehet dikarin zext bikin. Rûsya ye, Amerîka ye, Ewropa ye, Netewê Yekbûyî her kes e.